Civaka ewlehiyê Sûriyê deng da ji bo dirêjkirina biryara projeyî bi derbaaskirina alîkariya mirovahî ji bo navçeyên yên dibin distê opozîsyona Sûrî de. Îro civaka ewlehî biryar da bi derbaaskirina alîkariyên mirovahiyê di riya sînorê Tirkiye û Ordunê de. Ko ji sala 2014 ve alîkariyên mirovahiyê derbas dibin, birêkeftin di gel hikûmeta Sûriyê. Ko her heyv ve kel û pelê xwarinê ji milyon kesê Sûrî re dabîn dikin. û Mosko ji aliyê xwe ve nerazîbûna xwe li ser dirêjkirina biryara projeyî da diyar kirin û got eger çavdêrî heye li ser rê û navçeyên ku têde alîkariyên mirovahî derbas dibin û li ser barhilgireyên ku netewên yekgirtî dişiyênin, di wî demê de em dikarin biryara projeyî dirêj bikin. û ji aliyê hin diplomatkara ve hat gotin ku Rûsya razîbûna xwe daxuya kirin li ser dirêjkirina proseya alîkariya mirovahî li ser salekê. Balyûzê Rûsî Fasilî Nebînîz ji civaka ewlehî re got ku alîkariyên mirovahî yên derbasî sînor dibin, dikevine dibin distê tîrorîsta de û tê firoştin di bazara reş de bi buhayekî girantir ji welatiyên Sûriyê re. Berpirsên netewên yekgirtî ji aliyên xwe ve red kirin ku gilî û gazinên Rûsyê nînin û tekez ku barhilgireyên yên têne şiyandin, têne peşkinîn û çavdêrîkirin ta digihê embar û berdewam kir ku welatiyên Sûriyê gelek pêwîstiya wan bi van alîkariyan heye ku hikûmeta Sûriyê alîkarî li ser wê navçeyê qedexe kiriye û pêwîstiya 13 milyon welatiyê Sûriyê bi alîkariyê heye.